Berê temaşevanê Xwebûnê em ê rewşa dawî ya Hesekê ji hevalê me yê rojnameger birêz Ciwana Cuma bipirsin. Rewşa dawî germa germ li cihê bûyerê dişopîne. Em ê rewşa dawî bipirsin. Birêz Ciwana Cuma rewşa dawî kêliyên dawî hate gotin ku Hesedê hemû girtîgeh xistin û bi sedan dayîşî teslîm bûne. Rewşa dawî dikar bi xwînerê me re parve bike û temaşevanê me re. Belê silav Ji we re ji hemî şopînerê we re. Ez dixwazim beriya ku ez behsa îro bikim, ez dixwazim destpêkê bal bikişînim li ser roja destpêkê ya vê êrîşa hem şaneyên razayê DAIŞ'ê hem de jî alîgerên wê weke Tirkiye. Di bîstê çileya vê salê de dewleta Tirk a dagirker di riya şaneyên xwe nî razayî ku bi nav DAIŞ'ê ne Ev şaneyên raza yê DAIŞ'ê herî zêde li gorî ku Qesedê ragihand, herî zêde ji herêmên dagirkirî berê xwe dan girtîgeha Sîna a ku li bajarê Hesekê li taxa Xiwêran e. Ev girtîgeha li Hesekê li taxa Xiwêran ev girtîgeh 5000 çeteyên DAIŞ'ê tê de ne. Ev çete dema ku Baxoz ji destê çeteyên DAIŞ'ê hate rizgarkirin, êdî DAIŞ têk çû. Berê van çeteyan dan vê girtîgehê û niha vê girtîgehê de bûn. Yanî 5000 çeteyên DAIŞ'ê bûn. Di bîstê çileyê de şaneyên razayê DAIŞ'ê li gorî Qesedê ragihand 200 şaneyên yê DAIŞ'ê xwestin ku êrîşeke dijwar bi ser vê girtîgehê de bînin da ku wan şaneyên razayî ji wê girtîgehê derxînin, birevînin an ku rizgar bikin bi vî awayî. Lê di roja yekemîn de dema hewl dan ku van çeteyan ji vê girtîgehê derxînin, ev êrîşa wan vala derket. Di roja yekemîn de dîreketin dorpêça şervanên Hêzên Sûriya Demokrat Qesedê rasin bersiveke tund li hemberî şerê ku şaneyê raza yê DAIŞ'ê hewl da ku van şaneya van çeteyên DAIŞ'ê ji wê girtîgehê derxîne. Şerekî tund li hemberî wê hate kirin û wan vala derxist. Vî şerî şeş roja li ber xwe da. Îro di roja 26 çileyê de an ku di roja rizgarkirina Kobanê de di roja ku 26 çileya 2015 çawa ku DAIŞ li Kobanê li bi bin ket Çawa ku DAIŞ li Kobanê tune bû, niha careke din li Hesekê rast e di rojeke dîrokî de yanî dem tê guhertin dîrok tê guhertin lê bûyer heman e yanî çete heman e ji bo wê jî îro di çileyê de Tiştê li vir balkêş wan roja ku ketin Efrînê û xwestin Efrînê dagir bikin di bîstê çile de dest bi êrîşê kirin. Lê dîsa tiştên balkêş di roja ku Kobanê bi ser ket ew jî wê rojê têk çû. Balkêş e ger mirov bûyera bi hev girê de balkêş e di roja êrîşa bi ser Efrînê de bûyereke bi vî rengî li Rojavayê Kurdistanê careke biqewime û bi taybet şanayê Raza yê DAIŞ'ê ev tekez dike ku dewleta Tirk a dagirker bi dû vê pîlana qirêj û koşaneyên Raza yê DAIŞ'ê hewl dan ku çê bikin. Ez dixwazim tekez li ser wê yekê bikim. Ev şaneyên Razayî an ku ev çeteyên di girtîgehên Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûrî xeteriya wê li ser tevahiya cîhanê heye, ne tenê li ser Sûriyê, li ser hemî cîhanê heye. Ger ev çete hatin û careke din ji vê girtîgehê hatin revandin an ku hatin derxistin, wê careke din xeteriyeke mezin çêbibe. Beriya niha çendî caran rêveberiya kiriye. Ev tiştê balkêş li gel ku te jî anî ziman, li gel ku ji bona hemû cîhanê xeteriyek mezin ava dike, lê tenê HSD li hemberî wê şer dike. Yanî wekî ku tenê li hemberî HSD yan jî ji bona HSD xeteriyek bi HSD tenê şer dike. Çima hêzên koalîsyonê û hêzên navdewletî bêdeng in an jî helwestek tund nîşan nadin? Niha destpêka ku ev êrîş dest pê kir, tenê hêzên Qesedê, hêzên ewlekariya hundurîn ew rastan kirin dorpêçê de bersiv dan. Hêzên koalîsyona navdewletî li ser erdê şer nekirin, sîng bi sîng li hemberî van şaneyên razayî derneketin. Tenê bi ezmanî bûne alîkar bi Qesedê re, balafir rakirin bûne alîkar bi Qesedê re, di milê îstixbaratî de hindekî bûn alîkar, lê tenê hêzên Sûriya Demokrat Qesedê û hêzên ewlekariya hundirîn li hemberî van çeteyên DAIŞ'ê şer kirin. Belê. Peki niha metirsiya dawî çi? Yanî niha tenê gelo pirsgirêk ew çeteyên DAIŞ'ê yên li girtîgehên in an jî hevalê me din yên rojnameger jî anî ziman ku li kampa Holê jî bi hezaran endamên DAIŞ'ê ku malbatên wan henin û zarokên wan vana bi feraset û hişmendî û bîrdoziya DAIŞ'ê mezin dibin. Gelo metirsiyek din ê di pêşiya me heye tune? Birêz Ocalan jî bal kişandibû ser rewşa Hesekê û bal kişandibû ser. Rewşa DAIŞ'ê gotibû wê bi versiyonek din ê dîsa derket pêşberî me dibê hûn hemberî vê şiyar bin. Di vir de tedbîr çawa ye an jî rewş çi ye? Niha Holê, kampa Holê bi taybet weke mayîneke neteqandî em bi nav dikin. Mayîneke ku ne diyar e wê kengî biteqe, wê kengî roja wê bê û biteqe. Bi hezaran malbatê çeteyên DAIŞ'ê û zarokên wan î ku bi ser wê zihniyetê mezin dibin di wê kampê de ne. Xeteriyeke wê kampênî gelekî mezin heye. Heta niha mixabin cîhan çavê xwe li ser vê xeterîn kamp girtiye, bêdeng e li hemberî vê xeteriya vê kampê. Him malbatê çeteyan him çete bi xwe jî çendî caran rêveberiya xwe ser bangewazî ji bo cîhanê kiriye da ku werin û van çeteyên xwe darzînin, werin van malbatê çeteyên xwe bibin welatên xwe lê mixabin heta niha tu kes gav bi vî milî de navêtiye. Ji bo wê jî kampa Holê xeterîn kamp e li Rojavayê Kurdistanê û li ser asta cîhanê bi giştî. Ger ev jinên DAIŞ'ê careke din hatin û ji vê kampê derketin wê xeteriyeke mezin carek û DAIŞ careke din xwe vejîn bike heye. Niha li gorî ev êrîşa dawîn ya ku şaneyên razayî yê DAIŞ'ê kirin li ser vê girtîgehê tê wateya ku DAIŞ hewl dide careke din xwe ji nû ve vejîn bike. Lê qeserê ew têk birin û nehiştin ku ev bigihîjê xewn û xeyalên xwe. Ez dixwazim tekez li ser wê yekê bikim. Di roja yekem de ketin dorpêçê de. Heta roja îro dîtin ku tu rê li ber wan nema, êdî hatin û xwe radestî hêzên Sûriya Demokrat Qesedê kirin. Bi hezara çeteyên DAIŞ'ê ez nikarim tam hejmarê bêjim lê bi hezara çeteyên DAIŞ'ê hatin û xwe radestî hêzên Sûriya Demokrat Qesedê kirin. Ew 32 şervanên Qesedê ku di nava destê çeteyên DAIŞ'ê de bûn dîl hatibûn girtin, bi destê hevalên xwe hatin rizgarkirin. Hinek birîn li ser canê wan hatibû kirin, lê hatin rizgarkirin bi destê hêzên Sûriya Demokrat Qesedê ew kesên ku dîl hatibûn girtin. Hinek şehîdên hêzên Sûriya Demokrat Qesedê hene lê heta niha hejmarê wan nehatiye derxistin. Piştî berxwedaniyek û tekoşîneke mezin ku ketin DAIŞ têk birin helbet wê şehîd jî hebin wê birîndar jî hebin lê xala ku ez herî zêde dixwazim bal bikişînim ser ew jî pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûrî û hevgirtina wan bi hev re û piştgirtiya wan ji bo hêzên wan î li Rojavayê Kurdistanê bi taybet. Me dît roja destpêkê de ya ku dema êrîş li ser vê girtîgehê çêbû xelkên menî bajarê Hesekê bi giştî çi kal û pîr bin, çi ciwan bin, bi giştî bi çek bûn û parastina taxên xwe ji şaneyên raza yê DAIŞ'ê ku hewl dabûn birevin kirin. Yanî gelek dîmen wêneyên wan kal û pîran hatin parvekirin. Tiştekî gelekî balkêş e ku bi vî rengî parastina xaka xwe dikin, piştgirî didin şervanên xwe nî hêzên Sûriya Demokrat. Niha ez dixwazim herî zêde jî bal bikişînim li ser malbatê sivîl ku nêzî girtîgehê bûn. Niha destpêka ku ev êrîş çêbû gelek çeteyên DAIŞ'ê hewl dan ku birevin û derbasî malê sivîlan bibin. Dema ku derbasî malê sivîlan bûn mixabin gelek xelkên menî sivîl hewl dan ku bikujin, hewl dan ku destdirêjayî bikin. Gihaşt asta ku ciwanek ji malbatekê li derdora girtîgehê bû serî wî ser jê bikin. Giha ji vê astê bi çeteyên dewleta dewleta Tirka dagirker her wiha şaneyê razayî ê DAIŞ'ê serê ciwanekî li nêzî girtîgehê jê kirin. Niha destpêka ku ev êrîş çêbû malbatên sivîl di malê xwe de bûn lê piştre hêzên Sûriya Demokrat korîdorek ji wan re vekirin û ew malbatên sivîl ji malê wan derxistin wan berin ber bi cihên bi ewle ve. Êdî malbatên sivîl li wê derê neman ji bo ewlehiya wan rêveberiya xweser û hêzên Sûriya Demokrat ew birin cihê ewle ve û tiştên pêwîst ji wan re pêşkêş kirin. Lê malbatên yanî çeteyên DAIŞ'ê mixabin malê sivîlan gelekî xira kirin. Gelek mayîn tê de çandin hatin teqandin. Gelek malê sivîlan zirarên madî gelek hatin. Rêbazê xwe yê ku dîsa seriya jê kin û bombe kin û bikujin û talan bikin û wêran bikin dîsa dubare kin. Û dubare dikin ji ber ev tiştek tam li ser wan hatiye tesbîtkirin nikarin xwe biguherin mixabin. Yanî diçin ku derê jin bê zarok bê zilam bê kal bê pîr bê ji war ferq nake tenê dizanin ku yanî li dijî wan disekine neheqiyê qebûl nake êdî serê wan jê dike. Yanî ev xortê ku serê wî hat serjêkirin ez dixwazim vê bibêjim ku dema derbasî malekê bûn malbatê perdekên xwe anîn ziman gotin. Derkevin ji malê me, ji malê me derkevin. Dema ku bera wan dan, êdî ev şaneyên razayî yê DAIŞ'ê dest avêt ser wan û kurê wan êdî ji wan birin. Yanî bi vî rengî nêzî malbatên sivîl dibûn. Êdî hetanî ku Qesedê giya wan û ew malbatê sivîl ji wê deverê rizgar kirin. Niha ev malbat li herêmên bi ewle ne, di bin destê Hêzên Sûriya Demokrat Qesedê de ne, gelek alîkarî ji wan tê pêşkêşkirin. Her wiha sibe di saet 11 de şandeyek ji Rêveberiya Xweser Bakur û Rojhilatê Sûrî serdana van malbatên koçber bûne dikin û alîkariyê ji wan re pêşkêş dikin. Her wiha tê payîn ku sibe dibe ku ew malbatên ku koçber bûne careke din bizîvirin malên xwe. Rewşa dawî niha kêliyên dawî rewş çi ye? Niha piştî ku êdî Qesedê ragihand ku girtîgeh hat rizgarkirin, hemî çeteyên DAIŞ'ê hatin û xwe teslîm kirin, êdî Hesekê paqij bû. Êdî girtîgeh rizgar bû. Êdî tiştekî ku bi navê çeteyên DAIŞ'ê li Hesekê hemî hatin xwe radest kirin. Niha hêzên ewlekariya hundirîn li nava bajaran digerin. Yanî ji bo yanî meselê tê ewlehiyê gelekî li nava bajaran digerin. Her wiha qedexekirina çûn û hatinê ji xwe li Rojavayê Kurdistanê heye û bi taybet li Hesekê qedexekirina çûn û hatinê a asê heye. Yanî tu kes nikarî ji malê xwe derkevî çûn û hatinê bike. Lê piştî îlankirina rizgarkirina vê girtîgehê êdî hemî xelkên bajarê Hesekê derketin kolanan û kêfxweşiya xwe anîn ziman. Belê. Em gelek spas dikin hevala me rojnameger birêz Ciwana Cuma zor spas gelek spas bû.